Gundên devera Hesena Hemed Axa. Hemed Axa girêdayê nahiya Zumar 25 kîlometre rojavayê Zumar ser rêya Zumar Zaxo ev gundê hatiye avakirin sala 1945 ji layê Êla Hesena xelkê vî gundî Êla Hesena ne. Sê karesat hatiye serê vî gundî sala 1974 hatin terhîlkirin ji layê rejîma Beis sala 2003 vegerane ser ciyê xwe. Roja doyê 8 2014 çetên Daeş hêriş kirine ser vî gundî lê piştî 27 roja gund hate rizgarkirin ji layê Pêşmergê Kurdistanê û alîkariya xelkê gund û 26 heyva 10 2017 ev gund bî meydana şerî navbeyna Pêşmergê Kurdistanê û Polîsê Federaliyê Iraqê. Vê gavê jimara malê vî gundî 28 mal in. Aboriya wa ziraete çandinî xweykirina heywanet.